Serî de bi xêrhatina hemû hevala dikim. Tiştê dixwazim bêjim ku ev kombûna me li vi derê ew bi tenê xwe hêzekî herî mezin e. Li vir didê xuyakirin ku îşte hebûnekî me heye em û em hene. Rixmê sûrejkî pir giran de em derbas dibin, em hemû vê tiştî dizanin. Eger em li vê derê em rûnin behsa YPJ bikin, zaten hemû gihîştine zanebûna ku YPJ di 13 salê bûye xwedî mîras. Ji ber ku di her kolanê de, di her bajarekî de tu çawa dizivirê, çavê te li wê nayê hevalên jin dikevê, çawa xwîn dane, çawa rihê xwe dane, canê xwe dane ji bona vê welatî biparêzin. Em îro li vê derê xwedî hebûn, xwedî xwebûn in. Xwebî proje ne ku em ê destê Rêbertî xurt bikin. Taybet bi derketina şoreşa 19 Tîrmehê Rêbertî bi nav kir ku şoreşa jinê ye. Eger em li vê derê em rûniştine bi vê hêzê, bi vê hejmarê ji ber ku hebûnekî me heye û em bihêzin desthilata Şamê a nû taybet piştî ketina rejîma Sûriyê di nav xwe de wekî hevalî jin ya jî wekî yekîniyan parastina jin qebûl nake. Ji bona wê helwesta me û hebûna me li vê derê em xwedî biryar in ku em ê biryarkî bidin çawa destpêkê me biryar da ku em ê tekoşîn bikin, em ê şer bikin, em ê şerê xwe û tekoşîna xwe berdewam bikin. Çunke derketina YPJ diyar kir ku jin xwedî bîngeh e, xwedî seqafetkî, çandekî berxwedêr e. Û li vir di bin duruşmaya di bin ala yekîniyan parastina jin ji bo hemû jinên Sûriyê em ê tekoşîn bikin. Çunkî roja îro tiştê li Sûriyê dibe û jin rûberû rastî îşkencê tê, rastî tecawuzê tê. Em vê tiştê qebûl nakin. Em li vê derê wekî yekîniyên parastina jin em ne tenê bi navê jina Kurd diaxivin, em bi navê hemû jinên Sûrî diaxivin û em dibêjin li ku derê were xwestin ku em jina xilas bikin em ê li wê derê bin.